Karmendên amarkirina awaran dihêne rahênan da dest bi amarê biken. Çunkî datayên durist li ber dest nînin û hind caran dibîte pirsgirêk li hember karê saziyên navxweyî û nêvdewletî. Du meremê vê dewrê heyn. Yekî ji wan da data û heke bêjin melumatê dirist me hebin. Ser van awara ev ê tatîne heke bêjin deverê di me û cihê di me û. Bahis yan jî tûjer ev ê çîte nav xelkê de yanî biçek sîngê wî yê berfireh bî. Çend neferekê ji mala wa yê di ber zene û hatîne kuştin. Ji lazim ev dewre yê bihundê ye ku do heke bêjin fêlî va şûla bibît. Li mehên Xizîran û Tebaxa sala borî, awarên devera Şingal û Deşta Neynewa hatin parêzgeha Duhokê û li ser 20 kempan hatine parvekirin, lê serjimêriya wan nehatiye kirin. Dam zanîn waqeyê va awara bi şêwekê zanistî bi amarî neqil kîn bo dezgayê bilind da wek dibêjin jiyanê wan çiwan bizanîn. Û pê zanyarên baş neqil kîn. Nebûna amarê hind caran asteng e bo gehandina xizmetguzarî û harîkariyan bi rengekî rêk û pêk. Ji egerê ku xelkê me hikûmeta me ka neşiya gelek pêngava bi van awara pavêjtin ku rêjeka diristî awara nezanî yanî çi amarê dest ber destê wan nebûn ku yek ji wan wez'ê wan ê sihî wî yê komalatî wî yê aborî ne nezanî yanî ew rêja zorî hatî Nike ev serjimêriyê tête kirin. Li gorî prensîpên serdem, amar stîna serekiya planê ye bo serêxistina wê û nebûna amarê jî dê planeka sist û xav bît. Deh heyv in. 850,000 aware li parêzgeha Dihokê ne. Kar tête kirin bo serjimêrî û amarkirina wan. Çunkî gehandina xizmetguzariyan awayekê wekhev û rêk û pêk pêtivî planê ye û plan jî pêtivî amarê ye. Eyûp Nisrî Rûdaw, Dihok.